سینور مناف عثمان وشانên Aryan Romana Menaf Osman a bi navê Sînor ji weşanên Aryan derket. Menaf Osman nivîskarek ji wan nivîskara ye ku bi 10 salan li zindanê afrinêriya wêjeyê pêş dixe û têkoşîna xwe ya bo mirovahiyê bi berhemên cûr be cûr didomîne. Di sala 1965 de li bajarê Hesekê yê Rojava ji dayîk bûye. Li zanîngeha Şamê beşa jeolojiyê xwendiye. Di sala 1993 ji ber xebatên xwe yên siyasî têgirtin û cezayê müebbetê lê têbirin. Nivîskarê ku ji 55 salê temenê xwe 27 sal di zindanên Tirkiyeyê de derbas kiriye, hê jî girtiye. Heyaniha pirtûkên wî yên weke Girê Şêran, Şînok, Namusname, Silava Bajariyan, Piling, Şoreşname Yek, Sînor, Cihû û Lênûska Leyla ji weşanxaneyên Aram, Aryan, Ar, Azad, Sîtav û lîsê derketine. Menaf Osmanê ku di zaroktiya xwe de bi meselokên serxet, binxet û çîrokên kolberiyê mezin bûye, di berhemên xwe de jî tim serî li vê bîra xwe ya bi keser dide. Nivîskar di romana Sînor de çîroka malbat û xizmên ku sibehekê bi hezkirina sînorên di navbera Bakur û Rojava de şiyar dibin, bi serpêhatiya lehengê romanê Evdil vedibêje. Evdil zarokek ji wan zarokan e ku tim bi xeyala dîtina xizmên xwe yên li serxetê dijiye. Bavê wî wisa jê re gotibû: Kurê min, hema rojekî sibehê em ji xew rabûn, me dît ku xet di nîvê erdên me re kişandine û ji me re dibêjin hûn nikarin herin wê ailiyê Sînor. Kalkê te soro, du ap û xalekî te, sê xaltik û metkekî te, tev li zarokên xwe hemû tev de di şevekê de bibûn serxetî. Em jî di heman şevê de bibûn binxetî. Ev dîroka nêz ku bavê wî tim jê re digot, Evdil ber bi meraq û lêkolînê vedibir. Her di nav salan re derbas dibû, hişê wî zelaltir, hêrsa wî zêdetir dibû. Ev yek Evdil ber bi têkoşînek ve dikşand û dibû sedem ku rojekî xwe li wan sînoran bide û biçe Omeriyan ku bavê wî tim behsa wan deran dikir. Navê Evdilê rastîn Xusrev bû. Bavê wî Hesen piştî li ser Sînor hatibû kuştin, hêrsa wî zêdetir bibû û tev li refê şervanan bibû. Rojekî rêya xwe bi gundê kalik û pîrka xwe mercê dixe. Êvarekî Evdil ji hevalên xwe re got: Xwe amade bikin. Di 2 saetan de xwe gîhandibûn mercê. Evdil bêyî ku xwe bi wan bide naskirin, li kalkê xwe soro û her du apê xwe pirsî. Gotin li nav gundin. Çûne peywan û piştî kêliyekê kalkê Evdil soro û her du apên wî Celo û Remo ketin hundir. Çawa tu min aznakî kalo? Gava din te behsa kurê xwe Hesen kir. Min jî digot belkî te pejna min kiriye, loma ew hatiye pîra te. Pîrê got: Xusroyê soro, Xusroyê. Oda careke din li bin guhê hev ket. Kalkê wî soro, her du apên wî, amojnên wî, zarokên wan û hemû kesê li wir yek û xêr hatine germ têdan û ew hembêz kirin. Hesreta salan şikandin. Romana Sînor ne tenê serpêhatiyek, her wiha qonayek ji qonaxên girîng yên dîroka gelê Kurd e. Xwendevan dema bi Evdil re derdikeve rêwîtiyê, her wiha dîroka gelê xwe yê nêz jî hîm dibe.